YPJ mîsogeriya hebûn û azadiya jinan e. Ji raya giştî û çapemeniyê re, Şoreşa Rojava ya sala 2012 weke çirûskeke ronahiya hêviyê pêş ket, her ku çû qadên xwe fireh kir û weke Şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hesreta salan a gelan û jinan re bû herêmeke herî bi ewle. Avabûna Yekîneyên Parastina Jin YPJ weke hêzeke têkoşînê gihîştina astê herî bilind ji bo jinan û hemû pêkhateyên Rojavayê Sûriyeyê re ye. Jinên bi sedan salan ên di bin zext û zordariya pergalê mêrê serwer û qatîlê kastîk de hatibûn bêdengkirin û ji nirxên xwe yên herî rasteqîn û resen hatibûn bêparhiştin, bi têkoşîn û berxwedana YPJ'ê re carekî din derkete ser dîka dîrokê û ji bo mafê xwe têkoşîn kir. Li erdnigariyeke weke Herêma Rojhilata Navîn bi Li erdnigariyeke weke Herêma Rojhilata Navîn bi dewletên neteweye û desthilatdariyên xwedî hişmendiyeke mêrperest de avabûna hêzeka jinan avabûna hêzeka jinan a wekî YPJ qasî dîrokê qasî ku dîrokî ye ew qasî girîng û pîroz e. Fermandar û şervanên YPJ'ê yên bi fikr û felsefeya Rêber Apo xwe perwerde kirin û li hemberê çeteyên hov yên wekê DAIŞ'ê tevahî mirovahiyê re xeteriyekî mezin bû, bi îradeyeke ji pola şer kir. Di van şeran de bi sedan jinên qehreman û pêşengên dilêr ên YPJ'ê şehîd û birîndar bûn. Gelek tekoşer weke Arîn û Rêvanan ji bo Gelek tekoşer weke Arîn û Rêvanan jî bi çalakiyên xwe yên fedayî bûn serkêş û pêşeng. Jinên Kurd, Ereb, Asûrî, Suryan, Ermen û Turkmen û her wekî din ên bi sedan salan ên bi sedan salan ji ên bi sedan salan ji nedîtî ve dihatin dîtin, keda wan tune dihat hesibandin û îradeya wan dihat şikandin, bi tekoşîna YPJ'ê re ji civakê re pêşengtî kirin û di rêveberiyan de bûn xwediyê gotin. Van jinan pêşgir van jinan piş piştrast kirin ku pergaleke jinan esas negire wê nikaribe dem wê nikaribe demekî dirêj li ser piyan bimîne û ji daxwazên gel re bibe bersiv. YPJ bi têkoşîn û berxwedana xwe ya li hemberê her cûre êrişê dagirkerî, hovîtî û zilmê bi şehîd û birîndarên xwe piştrast kiriye ku ji bo hemû jinan û gelên Sûriyeyê hêza parastinê ya herî ewle ye. Berxwedan û tekoşîna YPJ'ê Berxwedan û tekoşîna YPJ'ê hetanî hemû cîhanê hatiye qenitkirin û ji û ji bindestan re bûye hêviyekî bêhempa. Heya bi temamî tunekirina zordarî, hişmendiya serwer a mêrperest wê berdewam bike. Di çarçoveya pêvajoya entegrasyonê de weke hêzeke xweser, Di çarçoveya pêvajoya entegrasyonê de weke hêzeka xweser, qebûlkirin û cihgirtina YPJ'ê ya di nav artêşê de wê bibe temînat û garantariya hemû gel û jinên Sûriyeyê. Li ser vî esasî, bi taybet jinên Sûriyeyê, em hemû bang li tevahî jinên azadîxwaz dikin ku li dora şervanên YPJ'ê bibin yek û ji bo parastina xweseriya YPJ'ê bi rola xwe rabin. Em weke gaziyên şer diyar dikin ku piştgirî û pêşve piştgirî û piştevaniya bi YPJ'ê re sekneke esîl û ehlaqî ye. Ji ber YPJ mîsokeriya hebûn û azadiya me hemû jinan û civakê ye. Bi vê wesîleyê di şexsê şehîdê yekemîn a YPJ'ê Silava Efrîn de em tevahî şehîdên xwe bi rêzdarî bi bîr tînin û li hemberê bîranîna wan bejna xwe ditewînin.